Şîndan Hey lê lê Botan. Belê temaşevanê ji em dengê Botan ked û xebatê xwe çûne gundê Rapin girêdayê Quleban bajarê Şirnexa Rengîn bakurê Botanê. Vî çilê zivistanê çend nêrîn û gotinên birayê xwe xwişkên xwe em ê bisînê bawer im ev bername dilê hev hemî temaşevanên hêja bi kemkên em hev re Kolanên gundê Rapin bigerên mêvanên hêja û delal çi heye û çi nîne. Belê temaşevanên hêja em dengê botan ked û xebatê xwe çûne Quleban gundê Rapin. Ji îvarî ve em mêvanê Birayê xwe Faris û xwişka xwe Hêja û Delalî ev pêşwaziya ji îvarê heta niha dayî me ez bo dil û can pîroz dike û hûn her hebî birayê Faris. Hîn gelek bi xêr hatin, ser serê me hatin, ser çavan hatin. Em gelek memnînîn. Ên şûyê heta verê ser çavan hatin. Zaten îvorî gotin me gul mêvanê kî me gam mêvanê birayê xwe Farisê qeynaqçî ne. Bêje însankî esnaf bi ew dorûberê wî, gundiyên wî, cîranê wî, navçeyê hemî nas dike. Bêje xwezga wî însanê sinetê wî hebe. Tu jî qeynaqçî yî sinetê te heye. Zaten ez baş dizanim jî sinetçî yanî ostayên quleban hemî gundê Rapin in. Ne wele? Wala rast e. Te çi meslegî, çi sinetî bive tê tu xwe Rapin de peyda bikî. Ji meslegî ve miletê Rapin ji ostahî ve gelek baş in. Yê dîwarê, yê siwaxê ne, yê te çi hostahî bivitin tê xwe Rapinê de peyda bikî. Maşallah yanî ji meslekê wala re Rapin şû qaniyê ve gele baş e. Belê hîn şû ye. Zaten ez hecib ji ustayên quleban Rapinî ne. Memûrên wê û dera xwe ne, yanî yê quleban û xwe merkez in. Yên ticaretê dike birayên me yên nîrehî ne. Ne wele? Niye esnaf. Ew ticaret esnaf yanî ticaretçî ew in yanî. Esnaf olarak ticaret olarak nîre şu qelpê ve menşûr in. Memûrî olî dere de ne. Meslek olarak oxo rapin de ne. Yanî oxo rapin ji meslek olarak maşallah gele şu qelpê ve mejî wan dişixulin şu qelpê ve boş in. Rapinî rapin esasî we qeymge eşîrge boşa xwegirî geyon rapin e. Dema rapin rapin xwe nedin îşke ev geyên ma ket weso yanî hemî destega xwe ji rapin stînin. Vêca ji ber wê qelpê rapin eşîrge boş e. Rapin miletî geyê hemî xwe rapin girin. Vêca în dêro ma ji xwe geyan digirin. Ji ber wê qesbê rapin qeymge eşîrge boş e. Gele qedîmî ye. Kevnîja. Belê tu sax bî em spasiya te dikî û ji îvoyê ve ev pêşwaziya te dayî me û mêvaniya te, misafirperweriya te tu her hebî. Gelek memnîn hîn şûyê heta verên ser çavan hate. Em gelek memnîn în hîn ten van derana hîn ma din televîzyona hîn ev xizmetê ji ma hemiyo re dikin ji miletî ma re dikin. Em gelek memnîn în em gelek keyfxweş în hîn ma hêso din televîzyona miletî ma yê ji dûr ve hêra ma dikin hêra ve memleketa dikin. Belkî hin ji ev ne 40 sal in ji van derane çêyî van derane nedîtîn. Dema hîn tim van derane hîn din televîzyone yanî gelek keyfa wan te tinê gelek keyfxweş in. Silavê hurmetîn ma ji hemiyan re jî heye. Ev miletî hêso seyro ma dikin berî xwe din hewa. Em gelek memnûn în em gelek teşekkür ji hewa hemiyan dikîn hîn bi xizmetê dikin em em gelek memnûn în. Sax bî spasê te ki. Bimîne xêr û xweşî. Xwedê ji te radî be gelek sax bî her hebin înşallah. Xwişka min tu çawa nî tu baş î? Sax bî gelek bi xêr hatin. Navê te bi xêr? Navê min Diyanet. Xwişka Diyanet. Tu ji kî miletê tu hatî Rapend? Tu xwe dî nas Ha miletê Şemzîna min e eva 17 sala hatî Rapenda. Wey ser çava silam û rêz bê de hemî zozanên Şemzînan. Tu her hebî. Tu sax bî abê. Tu ji kî gundê Şemzînan î? Doraq kî. Kurdî navê çi bî? Dêrî. Dêrê. Dêrê bawer bike en gundê xweş, erdê wî rehet, sêvên wa taze çêbe gundê hewa ye. Ey wala rast e. Xwedê gundê me cennet e cennet. Ew kanî û robarên hewayên wa sîlava de diherike, bihar ji xwe cennet e bawer bike biharê em çûbîn Şemzînan min got em gundê xweş yê vê de yanî hûn şansli ne ke ew gundê welê xweş hemî çiyan e gundê hewa tenê deşt e. Ey wala gundê me gelek xweş e, gundê me cennet e. Hin gelek xêr Tu hate. çend sala carna diçî malbata xwe? Xwedê sali corgê, du sal corgê. Îsal biharê xwe hazir bike, tu û birayê min Faris em ê hev re biçin gundê hev. Em ê di bernameyê jî çêkî û ew gundê welê xweş temaşevarin hêja ew sêvên taze welî wê dê çêdibi îşela bibe nasîbê me hemiya em biçin wê dê em nişeha mêvanên hêja bikin. Naramên vê niharê tev nek danî heycan heycan emrê min avde avde hilanî nar hey nar naramin avde avde hilanî can heycan emrê min nexşê ecem serdanî nar hey nar naramin neqşê ecem serdanî can heycan emrê min. Halê te çawa ne? Tu baş î? Wellahî halê min hema hengî Xwedê Teala Xwedê Teala ewa Xwedê ser min ferz kirî. Belê. Hengî wey evî guhtî Rebbilolemîn bênit quweta min welew rozoyî şaz bikim a boş. Navê te bi xêr? Navê min Sodiq a. Sodiqê çi ye? Sodiqê kî malbatê ne hûn? Sodiqê Ehmed. Sadiqê Ehmed gundê Rapin. Me Ehmed e. Belê. Tu ve çend sal e Rapin de jiyan dikî? Xalibê. Ve çend sal e tu vî gundê Rapin de? Rapin de? Belê. Hemû Xwedê xulqo me doyî heta nêga me Rapin de. Bije dema tu 15 salî, 20 salî heve çi dikiro, heve çi dixwaro vêdê, heve çawa jiyan dikiro, tu ji me re behsa hingê bikî. Ez xwelo behsê. Estağfirullah. Behsên hingê hegar behsên way evî gotî hingê bikim. Belê. Ev dewleta ha Tirk dibê na misilman în belê ne misilman in. Belê. Resmen dev ûn û lat bêjim hîn ne misilman in. Misilman Belê. Evî bêje ev misilman in vica berî xwe bidêj Poşêta Rebbilolemîn eneret. Rejo înî. Belê. Qeneya misilmanan a. Belê. Tirk berê xwe bidê Şambî êkşem î filhanî cehûn a. Birayê me yên Hristiyan in ew jî. Bozoro Tirkan in. Bozoro Tirkan in. Ba Tirk ba misilmanata Tirkan ji kî ye? Hin meloyên nêv de çin mizgefta bê mano çi derûn. Melo navêjin Tirkan hîn xelet in. Meloyê wan. Di berî wan ji ba miûşên xwe, ji ba filonê xwe, ji ba babanê xwe. Tu misilmana tu tirkûn. Misilmana tu tirkûn xwe li nik min nînin. Nî misilmanan nînin. Berê hewe vêdê mama. Berê xwe bidê zemanî min de a zorok. Heger hinan biguhtibo cedirmeyê hotîn ew ew quvê ha. Em ê ji hera revîvon çêvon ew lotên ha. Berê hewe vêdê, hewe çi dixwaro, hewe çi dikiro, tu ji me re behsa berê bikî. Wellahî çi dixwar, çi dixwardin. Ev digo ne dikirin goriz dikirin, dere dikirin, germik dikirin, tiştî wesan birin oşî wan, oşî wan li der xiro bûya. Birin oşî xwe hêron dikirin non î ço bizin xweyî kiribû, ço meh xweyî kiribû, biçê vo bastînî kêle. Ew ji dewlet û tirkûn tu huzî Ji tu misilmanan re nehat hiştin. Belê nihê Tirk miriye. Tirk nihe miriye. Xwedê nihêj li van deran li van bi tîmê milet ekserî milet tago wan ê li devlûl yê li milî wan. Mêrî hikûmat nê dibêje tu gelê rêdê. Dewlet tu sax bî. Hikûmat miriye. Em spasiya te dikî, Xwedê rehetiye bide te, tu bibînî xêr û xweşî de û xatirê te. Wey tu ser serê min, ser çavî min. Tu sax bî spasiya te. Ew boşa ewî hêre bikin nebûna xwe Xwedê. Xwedê ji te razî be xatirê te. Wey ser serê min, ser çavî min. Spasiya te dikî tu her hebî. Felekîn hewayê xêr. Ser serê min, ser çavî Temaşevanên jî em niho li gundê Rapin digerin. Rapin jî gundê gelek kevnorî û gelê gelê kevn e. Ev ê hûn dibînî jî ev gûnî ne. Va gûniya tînin zivistana hûr dikin datînin ber dewara, dewar jî va gûniya dixwin. Ev gûniyên he ji zûzana tên. Ji kêla memê, zûzanên wa hemî çi ev gûniyên he hene. Ji ceyî xweştir e, ji ce jî saxlemtir e. Ev va rayên he hûlî mêvanên hêja hûlî hûr dikin ev rayê wê ye dixwin. Yanî ne vî pirçê dixwin pêtir va rayên he dixwin dewar. Em jî hîl gundê Rapin digerê temaşevanên hêja barin bernameyekî keyfa hewe û xweşî îro çêbin. Berê temaşe bine jî em dengê botan ked û xebatê xwe çine qulebana rengîn em niho li gundê Repin in. Gundê Repin jî çend nêrînên dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe em ê bisînî. Bira tu çawan î, tu baş î? Wela em wên sax û ser çawan hîn çiwan hîn baş in înşallah. Navê te bi xêr? Navê min nav Komil a. Birayê Komil tu ji kî malbata Repin î? Az mala Bosî im. Mala Bosî. Ey. Roja te çawa dibû, tu çi kar û barê dikî? De roja me tê çawa bûyî? Em spêdê saet rovê te xwe çî daran, em çî olev, em eşa xwe dana pezî çî, hema welî ye. Hûn çî kû dê dara tînî birayê xwe? Xwedê em çiyan çiyan e, hema kû hevin. E wela. Tu vê sibê saet çendê çûyî? Xweda saet şeşê rovê em çûyîm. E wela. Tu zîga rovî, tu pêşiya me rovî. E wela saet şeşê rovê em çûyîm ey. Te hêstirê xwe bar kir û te anî jî. Wela min hêstirên xwe bar kir min anî jî. Min danî ber dî. Ne wela Xwedê quwetê bide, tu her hebî, tu gelek sax bî. Tu jî gelek sax bî ser çavan. Bira tu çawan î, tu baş î? Sax bî ser çavan, hîn çawanî baş e, hîn bi xêr hate. Her hebî, navê te bi xêr? Navê min nav Kerem e. Kerem û Komil. Erê. Mêvanê dengê Botan û gundê Rapin. Tu jî hev re hûn çûbîn dora wan tu neçûbî? Xwedê naçi dan, Xwedê ez hişo pazê dike, pazê me em em badî çi çêrê ve. Ne îro tu geya jî çûlê ne me bixwe ne weye? Xwedê me ji wî baxa dîne, ma te gava çeka me bila biçe be tave, te de benaweyê de erê Xwedê. Rast e. Tu Xwedê quwetê bide te, tu îro neçûyî ber pazê? Na Xwedê ez ê ez ê pismamê xwe em dikî nêvanê, roj geyê çi roj geya çi. Roj yê tu roj geya. Erê Xwedê. Bixin du roj, bije du roj tu here du roj ez ê biçim. Van welê tîne. Em ê welê kîne em nihê pazî nixî pîte heke ma xet pîte em gunde hemî kî nêviyê ke hak ma rojê çi bey. Ne ma hûn çî zan hemî nêv hev de. Erê xwe em pêşteş mala xwe dî yek em çî zozanan em nêva xwe dî em helizî xwe dîne em. Xwe ez gava rojên biharan ne me. Erê xwedê biharê xweş. Erê xwedê biharê. Erê xwedê. Vica zozanên heveş hemî dera xweş. Zozana ma gelek xweş e kêlan memê zozana ma skêtê. Navên wa zozana ku ji me re bêje. Xwedê kêlan memê heye zozana ma bin bin ho skêtê ew ê heyîn hadiyên. Ne gelê zozanê navê va de hemî çika bêje yên nêzîkî quleban. Mesela tanîna sindî ye, ava spî ye. Xwedê ava spî ye heyîn gê ev çi ye? Tanînî ye heyîn, soyê ye heyîn. Şîvî ye hey, sey ro ye hey. Xuda ev feqet zan ana zevîn. Zaten ew te hemî got. Xuda ew. Te piç nehêlişt. Navê te bi xêr? Abdullah. Wey Abdullah tu ser çav hatî ka halê te çi ye? Boş Xwedê razî. Tu çi dikî bo da tu holê digerê nefesa te çi ko bî holê? Avaziye her li lahota. Avaziye ne weye? Wallah rast e avaziye. Tu wastoyî. Tu çi digerê bo da holê Abdullah? Tu tişt nigerim. Ne weye? Tu ser xwe digerî. De baş e. Tu çawa tu baş î? Baş tu kutkî. Wallah tu sax bî hema tu baş bî. Min ê bigota tu kutkî wallah. Baş. Tu baş î? Maşallah hinde tu dev dikenî tu let kenî holê. Nizam. Wî lê min dilê wî xorî hingeh tu xweşînî îro. Navê te bi xêr? Navê me Azad. Azad. Way Azad her dem azad bi Rabbî. Em hemî hev re azad bibin înşallah. Hello. Bêje Azad Abdullah got dengê wî xweş e got strana Na. Dengê min nexweş e. Hema te çi got me qebûl e. Na bila me bîşin. Wan nizonim. Ez tiştê nizonim. Ne waya? Ev hemî kê zanin? Na va hemî zonit eva hemî çi ba paş eva zonit. Ne waya? Ma hemî çi heçi çi ba pês zanin? Ne waya? Şara stonit bê ba paş. Tu ne çi ba pês? Na. Berê Allah tu çi şo. Ev çi ba berkon çi ba kono? Çi ba kovron. Kovron. Wey ser çava ko bilûr te jî nîne bilûr. Ha? Bilûr jî nîne tu bilûrê bidî ba paza dema tu biçî ba pês tu tu strano jî nabêjî hîç. Na. Ê de bila tu her hebî û xatirê hebe. Ser çavon. Hedê xatirê te can. Ser çavon. Bilê mêvanên hêja ev xaniyên her jî xirab ye, şawit ye. Hûn dibînî ev hemî kulek in. Zemangê ev kulekên he dostkên xwe, hesanên xwe, tiştê xwe dixistin bo kulekên he de. Ev jî ev jî agir tê de dikirin. Wey ev xaniyên ho dibijin ya şûmîner. Şûmîner ji re dibêjin. Agir bêrê dike holê ev Duyê wê derkê de çi ji dervo mixabin ev xaniye he xirab bûye, talan bûye holî. Me pirsî ku xweyê wê Evdirehman e niho çiye bajarê Elmanya. Ez baş dizanim dema temaşe bike ew ê xemgîn jî bibe. Ev jî hî kulekên xanî ne. Holî talan bûye çûye. Em vê dê silamê xwe rêtkîş birayê Evdirehman re her kî bi esnas jî nake heta bajarê Elmanya ev xaniye holî û girş e jî girş û dor e ne dep e. Gelê der jî xaniyên gunda piranînên wan girş û dep in. Bes ev ê he girş û dor e Ogir jî getiye holê şawitiye hûn dibînin. Em vê de hîj li gundê rapinin. Gotinên dayikên xwe, xwişkên xwe, birên xwe, nêrînên we, axaftinên we em distînî. Ez baş dizani. Yên ji vê de koçber bîn ve sih sal e ve 40 sal e ez gel we xemgîn jî dike û em hî jî gundê Rapin bigerê bername xwe em berdewam e bi mêvanên hêja de re. Bira tu çawa nî, tu baş î? Tu saxê Xwedê ji razî bê hîn ser çawan hatin Xwedê ji razî. Navê te bi xêr? Navê min Casim e ez gundê Rapin im. Ser çavên birê Casim. Birê Casim gundê Rapin de jiyana ser çi ye gelo? Xwedê jiyanê wan hemî ser îş e. Ji xwe re çin îş. Ê pas xweyî biketine. Ê xweyî neke ji xwe çin se îşahatan. Belê bira. Jiyana ana ev e. Modê jiyan ne fabrîqe ne, ne tu tişt ne, ne eşya tiştêk dî nînin. Modê ku kine. Tu xwe jî pazê xweyê dikî yan tu xweyê dikî? Xweda hin pas xweyê dikîme. Em hin çi se îşahatan hin pas xweyê dikîne. Jiyana me ew e ma em ê. Belê rast e. Têdî jiyan nîn mesela em bijin an way bajarê ne fabrîqe ke ne tiştek eşya nîn. Ema jiyana gunda şiya bajarê gelê xwe. Jiyana gundan gunda xweştir e. Ne we mo. Ê. Tu xwe çi karê dikî mesela? Xweda siwacî me. Helbê? Siwacî me. Siwacî. E. Maşallah ustayên gundê Rapin gelê hene ne we ya? E wala yên hene. Heyên exlebên wan. Ew. Piranên ustayê dîwaran ne, siwacî ne. Xweda siwacî hene, dîwarcî hene. Belê bira. Ev ne ne. Yanî ti tiştê wesa zêde êdî nînin. Belê. Ê. Ev nine. Tu gel sax bî birayê Casim, Xwedê Teala huzîr û tifaq û silametiyê bide hewe û. Me wextê te ji son qusê nerine birê min. Ser çavên te, Xwedê ji her razî be. Hîn gelek xêr be te. Sax bî spasê te ki birê Casim. Gelek sax bine. Sax bî spas xatirê te birê. Ser çavan. Xwişka min navê te bi xêr? Sîsin. Xwişka Sîsin roja te çawa dibû gundê Rapindo? Wallah roja me hemû xizmetî, kedî û hêveyî wê vat. Ê wallah. Te û çi kir, te çi îş kir, te çi nekir? Ê wallah. Ma sêpa xwe dodo, ma ogê kir, zaromê ma çi îşî. Ê wallah. Em ê jî kede molid kin. Bawer bike siba muzîka ro bi bereketa herî mezin siba zîga min ro bi karobarê xwe bi. Ê Xwedê ma nimêj kê heta nigeh em hişoyin em ê ji rê ma ogê xwe kê zaromê ma çê do çin îş ê Xwedê hemû. Maşallah yên vê de hema exlebên me hewe hûn çî doro. Ê pa vi deme demê do ne demê ti îş nîne dinyo cemidî ya. Ji xwe re çin do çin ji xwe re dinyo gama çin vun dewena ji xwe re ser xwe digar hin. Belê wala. Vêca hêstirê hewe her malê hêstirê yê we heye on? Xwedê kir nê malon nê heye. Ji ewlê hevîn bes nêhge hemî bêyon dîn ti weso nemoyîn. Ê wala. Ê Xwedê. Hêstirê hewe xwe jî heye? Ê wala mayê hene ve hûn tîminê bî du eve ji hedete. Ê Xwedê. Ê ê wala ew e. Ê de bilo Xwedê quwetê bide, Xwedê silametiyê bide. Xweşke hîn gelek. Vêca tu zanî em hatî mal do ev tiriyê te me dît, me goya tiriyê wê hemî pîvaya çira vê neçîniye eve pîva bîne mehîş. Xwedê ma ji xwe gelek jê xwe, ma ji xwe gelek gê divê. Ev heqesê mo pê ve ma gibile hemû ji teytan re bitin, pex. Dest ma ji nago hem jê va bikin. Ma gibile hemû teyta bixwin xête. Te got bila teyr û tur bixwin ji me xêrtir e. Belê wela pa ma ji teyê xwe xwe demeke nesîbî wan vê. Bawer bike dî yek cihê te cinet e. Xwedê Teala wey dilê te çêke tu her Hemî hinon hemî hinon pê ve ve tê hin pê ve ma hemî hiliştîn pê ve. Te ji we re hiliştiye. Ê wela pa ma ge nesîbî wan e di çi xwin zivistan e ê wela. Wey tu her hebî ez derdê te nebîne însan gî welî wa teyr û tura bifikire yanî rehma û însan gî hebî gelê gelê tiştê cide ye yanî. Ha bê belo bike Allah te belin şare çên neke. Tu her hebî. Dehlgo te ev tune ye on? Ê ê xwe de va hêsa heto sul ba zivre hemî ma. Ê wela. Hêsa holê heto hêsa. Ê wela va hêso hemî sul ba zivre heto te he. Wey ha gotî ê. Ê wela ê wela em bê ê. Ne miletê goya dibêje ê. Ê wela em bê ê. Em geyt bê ê em bê. Ê wela. Hêsa ye. Ê Xwedê. Mesela em bijî derno Zorûgê hewe çawa ne? Hevjînê hewe çawa ne? Hûn dibêjî eyalê hewe çawa ne? Biçik çawa ne? Belê wela em bê biçik çawa ne? Eyalê hewe çawa ne? Ê wela em wa dibêjin. Yanî axaftinên me û hewe hin der re cuda ne. Lê ez gelek rehet axîvim. Miletên goya hemî ji min fêm dikin yanî. Xwedê em axaftinê hemî kesê safî dikîn bes yoma piçikê em dîn seyek. Hegî ji wê hîn piçikê safî nekin yoma. Eyvallah. Bawer ki hemî kes ya te ji safî. Eyvallah. Fêm dikî yani. Hîn gelek sax be hîn ser çav. Hevî xuşka sîsin. Bijo tu bihara çî zû zano? Xweda em gelê noçê. Em hîs em biçê piknîkî em ser xwe bigerhînî. Em ji ewlî çi em çê bêyî em çê pincor em êdî noçê xweda em ema hay molva. Çi pancorên xwarinê zû zanên heve hene? Tê biko navên we bîjî. Xwedê bîgê heyn, nêkavçiyê heyn, mandiyê heyn, keyangên heyn, pincorên ma pevnin. Eyvallah. Ê Xwedê hema pincorên ma hemî tiştê hene te çi bizozano mayê hey maşallah. Biharê em nexwe bîje me jî em hev re biçî zozanê hev. Ene kengê bi set çi hevin. Hevalên qemerecî wextê biharê Xwedê hest em ê bêne xwişka sîsin birayê Faris em ê hev re biçî zozanên hev. Set çi hevin hîn kengê bin wala zozana ma gelek xweş e demê herizdeyî ne bihoye hema bi hiskê hema herî ne wende. Tu canê helizê de dirî an tu nadirî? Xwedê min tu co nediye. Eyvallah. Îsal em xwe bielmî dirînê helizê. Xwedê min tu co nediye. Eyvallah. Nastikên te yê dirînê nînin? Xwedê zehf in. Ê tamam. Em ê helizê xwe bidirî biharê û em ê pahîzê hêstirên xwe bi wê de gêre bikî. Eyvallah me bi de gêrê xwe ketê. Ji bo potizna çi wê de hêstir gêre dikin. Xwedê potiz hîç çin bes pe demo ez wê wala. Potizna çi wa milên jûrî. Xwedê în seyê gerê noçin bes în rê de potiz. Ez behsa sirên gerê dikim. Yala în sa dewan dê în dikote. Çunku pîşano du sal em çû wê de me pê hêstir o gêre kir. Belê belê rast e. Bêje ev dayika holî camêr û baş. Holî qedê te digire. Heto nîvo tu dimînî xew do. Tu gel şanslî yî ha. Walla gel şanslî me. Ne weye? Xwedê emêgî dirêj bide te înşallah. Eyvallah. Ez gel hişkê xwe dikim. Ne weye mana hemî kes hişkê dayiko xwe dike. Jiyana insana dayiko weye. Eyvallah. Ne weye? Gî dayiko mihav nebe. Tu tiştê mû nîne. İnsanın hayatı yarım kalıyor. Ne weye rast e. Belê walla. Bice roja te çawa dibû? Xweş, nexweş? Xwedê temizlik yaparak geçiyor genelde. Keçê Kurdî bîje. Zimanê Kurdî, zimanê Kurdî çerm û laşê me ne. Zimanên beyanî cil û libasê me ne. Belê walla. Bîje roja te çawa dibûre? Xwedê roja min nivistin re çitin hat ravese xwe gema ma hişo dikin. Bê ravese xwe tim toştiyê xwe dixwîn, îşê xwe dikîn. Eyvallah. Bazê hewe nîne tu biçî tu olifê pirs bidî. Na na Allah korusun. Tu naçî bexçê? Na Allah hicê neke. Eyvallah. Eyvallah ew bexçê ew koriyên kiçik û miqadir hene ez bi xwe hewqas hicî dikim. Na Xuda hicê neke adê bi xwe xwe xweyî neke. Eyvallah. Nexwe bila çi xwe bikî nexwe çop ya hew togo te mastê te keşkê te panîrê te lûrgo te çop bide te. Em ê kirîna. Hemî tu cibî kirîn. Ave hêstirê me jî hat. Hêst. Mi gelê hêcê dike. Hêstê, pas. Tu hêstê sor bî tu naçî dara siba. Na. Siba xuşka sîsin. Siba saet pêncê tê rokî û tê pêncê hêstirê gew bidî desta hevsorê wê tê bijî here doro. Nala no çi do. Çira? Em momî mi hot bile momî minê şenê bêje. Wele tu xêr silamet hatî. Ko xêr silamet hatî bira quwet bişte re. Tu ser sirê min ser çavê min tu hatî. Ha kopekê hês were were sîsin were. Were were Elîf were. Were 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 maşallah. Ko were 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 were. Aha şişt. Me me behsa hêstirê kir, hêstirê xwe da ji dêrî bo. Ma me hoş hêstirê hebî. Demekî niyeta me heye em siba saet pêncê te rokî rêkî doro. Heyat xwe de saet pêncê noro be. Bi virê te û bi ko bi vir bi vir bi vir bijî ne bi virê te em ê bidî te dosko te tê biçî doro. Nalan û çi do. Ne waya. Ko tu çawanî tu baş î? A baş im. Navê te bi xêr? Armanc. Bi armanc. Kuro vî navê holî xweş, delal. Armanca me armanc e. Bêje çê navê te holî kî armanc? Come. Wey lê min dilê te xorî armanc. Ka tu baş î inşallah? A baş cûn te sixf te got. Her hebî ez her du çavê te maçî. Ka çavê te jî maçî ke? Bêje te dît armanc jî yê rex te bê. Armanc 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 gundê Rapindo nav û deng e. Û Armanc Elîf keça sîsin siba saet pêncê yê biçin dora. Bêje ka dora zîde darê tu bibirî ji welê ji ro derneyêxe. Te zanî piçkê welê ser ro bibire de qene tu sala dî heşîn bibe. Tamam. Çunku dera tu biçî cê û hingî tu jî hatî hulî tu desta vî dora ro derdêxî. Em neheqa güçlüyün. Dewle hûn her hebê xatirê hev. Çavon Xuda hebê belo bigin ser çav. Armanc xatirê te jî. Ser çavo. Ser çava canım. Xêr sire me dilê min ê armanc. Ne xwe navê kurê xwe navêje der. Mama tu çawanî tu baş î? Conî has to be Xwedê korê ha roz bêne. Te biko her va fekirî. Xweda neheyî înşallah Xwedê yodimkî. Navê te bi xêr? Mîrza Îlbî. Helbî? Mîrza Mîrza. Birayê Mîrza te kerê bûz biriye û tu çûyî doro. A çûyî do a çûyî kes nobîne. Belê. Me heft zorok hebîn. Belê. Bêjeyî. Di kaço Allah sigênê mol ba. Belê Xwedê. Aha molo birê min o. Belê. Benê. Bêje stê zorok ma meşî wan çêker. Ma ge dam ne yarî ne xozî ne dizî. Belê belê. Bes molo Xwedê bû. Yo bakıcı o. Tamam mı? Eyvallah. Bêje tu çûyî tu çûyî doro maşallah dosko te û ne waya? Ev dostik e. Te pî vê dostikê dorê xwe birîn. Ne waya? Dosko te tîje bêjo. Xwedê ji te razî. Baş e îdore Allah şükür. Beco tu guhê xwe dî strano ji ev çi telefona xwe tê biko. Telefîno me az stran ê xwe bide neqehe. Tê zorikî Ka ev çi stran e? Ka tê biko nîşan me bikî. Maşallah Momo me ku polê heyzeron dîtin. Me ku polê belolîk dîtin. Me ku polê ew dîtin. Ku polê hêsin temaşevanê hêjo em ê nigo em ê gundê rapin ku polê hêsin dibînî. Welleh vî ku polê li kê bide seyî cih noyne. Beco. Allah Allah eşik. Bawer bike ku polê hêsin min ni te tindê dît. Gelek memnun Xwedê şevan razî be. Xwedê ha neheyênet îşallah. Maş ev holê kê çevandiye ev ku polê maşallah ji Xwedê re. Xwedê me hecî tu de Xwedê tu mayz nede çevandina wî. Allah eşik e. Mola Xweda be, mola Xweda be. Bija yê, bija toze biçevîne wê ku polo çêke. Allah eşik e, Allah eşik e. Xwedê tu îdara wî naxweyê. Ne tu ser vî de bikevî ewle vê li te re biçe. Oho. Bija tu li kerê nadî ne waya pî. Na na gen ene wê. Tu li kerê nadî. Na. Devra kerê boze, kerê te nêre ol me. Nê. Ne Xwedê çawa razî be. Bija çi dî tu bi hêja nonê wî ye. Ev jî ev patote ne. Ne weye. Ev jî nonê te mêvanê hevalê qemercî tê biko bije. Ev nonê birayê min e panîrê wî ye. Ev patote ne. Ev jî nonê wî ye. Xwedê wekîl e maşallah ji Xwedê re heft miqama kerê bûz bar kiriye. Ku polê wî jî hêsin e û stranên wî jî ka telefona te dîsa kî stranê ka dibêje. Weylê min dilê wî xwe hevalê Mîrza kura kerê bûz bernedin bila neçe. Ev kî strane dibêje? Dengê wê nifs e. Î Kurdon, î Kurdon e dibêje. Yê Kurdan mane xwe tê bi guhê xwe bidî yê Kurdan ne xwe tê bi guhê xwe bidî kî jî. Ev kî ye dibêje? Kofse. Ev kî ye dibêje? Ve yekî Kurda be kadın kî. Yekî Kurdî. Bes mehlo döz ve çi. Ev hewzanê he kî ye yo? Ne hincî sazê dihî stran negotiye ez bizanim kî ye dibêje. Dê bêje dê bêje. Yê bêje ne. Mêvanên hêjî ev yekî Kurd e dibêje. Ko bêje kî Kurd e ez nizanim. Ma ne maşallah Kurd hemî deng bêjin exlebê we. Dê bilo Xwedê koya roz bîne. Ev hûzan Hemîd we dibêje. Hemîd wê geverî. Binî binî. Em silam û rêza xwe rekî ji wî re jî û xatirê te. Xwedê çar. Bimîne xêrê xwe. Riya çayê vekin, kopalê hêsin bidin dest, dostiyê jî bise bise kuro bise dostiyê dostiyê vê xeberê deqene dostî min ba nebe. Aha aha dihere. Tu ser serê min biçî. Delkerê nede ne te nihu elî node te kopalê hîr bi bipoşî tu neqeliqî. Here ez qurbono dihere. Gerew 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 kanê ger oy kanê ger Hey gerew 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 mişkê ger Tirkî panîrê taraw kanê ger oy kanê ger Tirkî panîrê taraw mişkê ger Hey ew bara xêr û şere kanê ger oy kanê ger Ew bara xêr û şere mişkê ger Xwişka min tu çawa nî tu baş î? Başim xwe dişta rodê ser seron hotê ser çavin xêr selama koyîn çawa nî xêr hotin. Navê te bi xêr? Navê min Kurdistan. Belê. Wey navê te yê dewlemend û pîroz tu her hebî ev navê holî xweş kêl te kî ye Kurdistan? Wala bavê min min kî ye. Belê. Wey em her du destê bavê te maçî kî ev navê holî xweş li te kî. Xwedê siheta te xweş ke gelek memnûn sax Te Kurdistanê bîra me, Kurdistan dengbêj hat bîra min ya Silopya ez silam û rêza xwe rêkê ji Kurdistanê re. Allah xwe dişta ro divê gelek sax bê serçava xêr silamet. Mijo tu zanî gundî û cîrana got dengbêja me gundê Rapin Kurdistan e. Wala piçkî ne gelek. Bawer bike ew piça heyî jî tu bijî em ê gelek keyfxweş bin. Bila ser ser û serçava. Û kerem ke. Xwe dişta ro divê tin. Ax li min dayê ez bimirime Te çima şandim vê xerîbiyê Xerîbî zor e lê kes nizanit Ew ê kêşandiyoy tu nedizani Xerîbî zor e lê kes nizanit Ew ê kêşandî tu nedizanit. Devên xerîbiyê jî xemgîn kirin. Wela te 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 jî çavê me hêstirên çava kirin. Na na. Ev strana he xwişka min Fethiye gundê Şûkola got em hemî xemgîn kirî. Te jî em xemgîkî wey xwişka min Fethiye gundê Şûkalo. Em vê de silamê xwe rî jê tî jê re. Belê belê serçavin xêrî silamet gelek sax bin. Hîn jê her hebin hîn serçavin hatin ser seran hatin xwedê şaha radî bitin xwedê kêmosî nekitin. Dewamî werin gundê me ha. Gundê me gundekî hêja ye, gundekî baket ye, gundekî gel xweş e, misafîrperwer e. Erê walla gundekî gel boş e. Tu her hebî. Ez ji vi gunde min jî şî vi gundekî ye. Ez ji gundê Dêro Hînê me. Dêro Hînê wê keviko ser hêlînê. Ê walla Dêro Hînê keviko ser hêlînê. Tu her hebî û spasiya te dike. Tu her dem kun kevirê seyon û govend û dîlan Belê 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 ê walla. War bişter. Meltên xwe du qat taş bide. Tu çawanî tu başî? Dunya wesû tu çonî. Te fermana hêstê Sonya wallah nefesê lê çikoy. Na wala boy wê sivik e na giron. Ê. Sivik e? Ê wala. Tu te 500 kîlo feqiyekî tu jî sivik e. Na wala sivik e tu nûbînî ne hend gök e ma êş în giron lê neke min î lê kê. Devla Xwedê quwetê tu saet çendê çûbî? Saet pênce. Pênce. Ê. Yê şeşê çûyî eve hatiye mal tu pêncê çûyî tu negotê. Te xwe çi mijîl kiriye? Wala min xwe hûn dewn mijîl dike. Ê wala. Ê. Navê te bi xêr? Delîl. Delîl. Delîlê me Xwedê û delîlê me birayê Delîl e îro li me bî Delîl gundê Rapindo hêstirê Sûrvo borê Dorovo. Wey tu her hebî hevalê Delîl. Sox. Tu her dem diçî holî doron tu hema îro çî? Na wala her roj diçim. Her roj. Ê. Çi qoriş tu diçî? Ê wala hingî tova. Wey Xwedê xêretê bide te Xwedê Teala hêstirê Sûr bisekine bo ma tê bifirî ma hema bêne xwe veke. Te çi dor birîne holî? Doskî birîn. Ê wala. Tu çend saet di holî borê xwe dikî? Du saet û da. Ê ê wala. Zîtir tu nakî ne? Na wala zîtir nake. Tu ji kû tên ho te dor kû de birî? Ristûn piştoro hene. Ev dorên tarxulê ne xusûretin te birî? Na wala ma mecbûr. Ê wala. Cem em ê çi bişawitînî zivistanê? Em ê zivistanê çi şawitînî? Ê wala. Xwedê quwetê bide heme delîl bernado tu ser çova biçî xêr û silamet. Wala hevî qemercî me jî yoxin baximê re derxistî hêstê sor lê bo jî birayê Faris qemercî xilas kir. Wî kuramana la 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 Malik wêrana heyla la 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 Heyla mala bavê min şahîna la ya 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 Belê min got li Amedê paytext e. Tu wê girê bide şelî tu rixt e. Tu wê destê lê lê bigire bive zaxoka bedîna bive zozanê gere wêrê lo. Belê hemî feqîr û mişextê ay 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 Mala min hey mala min hey mala min hey mala min. Hey mala min hey mala Axnê bavê min şahîn e loy oy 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 Mala min. Hey mala min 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 hey mala Axnê bavê min şahîn e loy oy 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 oy. Eyvallah. Yesvaya caniya şiboza şininoy. Tu ne me dixwazî tu ne me derevînîn û xelik û dinya alemê hatine mala bavê min min ji xwe re xwazgînî. Hey lê tu bî melekê mewtê xencerê ser serê min digerînîn û Hey kuro dîna manetiyê rehê min bistînî hey lo lo lo. Ax de hey lo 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 de hey lo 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 Ax mala bavê min şahîn Hey lo şahîn em ê herin zozana Em ê kolikek çêkin va pel û va gul û rihane Heye me yê bindey darekin Heye me yê bindey dare nekir bêşkî bavê ser va gundî va cîranay Şahîno Ax dey lo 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 Ax dey lo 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 Dey lo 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 Ax mala bavê min şahîno yo. Wey tu her hebî deng û dilê hewe sax bi em spasiya hewe tî va dengê holê xweş vê xwezaya vê zivistanê miliyê me berf yekî bihar yanî vî gundê repinda ev stranên te gotî em gel spasiya hewe dikî. Spas xweş Heval Mihemed. Temaşevanê ja em dengê Botan ked û xebatên xwe bakurê Botanê gundê Repin girêdayê Quleban bajarê Şirnexa Rengîn li ser vê xwe birîndar ji nav dilên heweyên evîndar bi xemla çiyayê Cûdî û Gabar ji nêv nêgiz û sisin û bêbînên fereşîna rengîn û kêla Memê em hatine daye bernama xwe. Pêşerojê de gundê diyê cida, zûzanê diyê cida, bajarê diyê cida dîsa em êvanê malê hewe ne. Silam û rêz şaro xatirê hewe.